Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Meseleya pêncê ye ku Rîsaleya pêncê ye, Rîsaleya Şukrê, beşa pêşî. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Tu tiştek tune ku pesnê wî nede û wî tesbîh nede. Qur'ana Mucizulbeyan bi dubarekirina yanî tekrara ayetên Efela yeşkurûn, Efela yeşkurûn, ve seneczi şakirîn, le în şekertum le ezîdennekum, belîllahe fe'bud ve kun mineşşakirîn dide nîşankirin ku karê herî girîng yê ku Xaliqê Rehîm ji bendeyên xwe dixwaze şukr e. Karê herî girîng, herî muhîm ku Xaliqê Rehîm Cenabê Heq ji bendeyên xwe, ji evdên xwe, ji me evdên xwe dixwaze şikir e. Di Furqana Hekîm de gelek bi ehemiyet, gelek bi önemlî dawetê şikrî dike û şikurnekirinê weke tekzîb û inkara ni'metan nîşan dide û Bi fermana ayeta Febi eyyi alai rabbikuma tukezziban, Ey însanan û cinan, qey hûn kîjan ni'metên Rabbê xwe inkar dikin? Ya di sûretê Rehman de sih û yek caran bi şiddet û bi dehşet tehdîd dike û dide nîşandan ku nekirina şukrê tekzîb û inkar e. Erê, çawa Qur'ana Hekîm şukrê encama afirandinê yanî netîceya xilqetê dide nîşandan, heman welê, eynen welê, ev Qur'ana Mucîzulbeyan, ev Qur'ana mezin ku jê re dibêjin kaînat jî dide nîşandan ku di netîceya xilqeta alemê de ya girîng şukr e. Lewra. Gava mirov bala xwe dide kaînatê, tête dîtin ku teşkîlata kaînatê di sûretekê wilo de ye ku şukrê netîce bide û her tişt heta dereceyekê li şukrê dinêre û ber bi wê ve diçe. Goya bero yanî mêweya herî girîng ya vê dora xilqetê şukr e. Eger mirov xilqetê, afirandinê, yaratilişê wek dorkê qebûl bike, hingê şukr dibe mêweya wê. Û derameta herî e'la, dîsa berê herî bilind ya vê fabrîkaya kaînatê şukr e. Çima? Lewra Em di afirandina yanî xilqeta alemê de dibînin ku mewcûdatên alemê di awayê çemberekê de yanî daîreyekê de hatine teşkîlkirin û jiyan yanî heyat di nava wan de weke nuqteya navendî, merkezî, hatiye afirandin, hatiye xuliqandin. Hemû mewcûdat li jiyanê dinêrin. Hemû mewcûdat li heyatê dinêrin û ji jiyanê re xizmetê dikin û hewceyiyên wê jê re digihînin. Nexwe ew zatê ku kaînat afirandiye, jiyan jê dineqîne. Ew zatê ku kaînat afirandiye, xuliqandiye, jiyan, heyat, jê dineqîne. Bijortiye. Piştre em dibînin ku alemên candaran, alemên canliyan di awayê çemberekê de îcad kiriye û mirov, însan, di nuqteyeke navendî de, nuqteyeke merkezî de daniye. Adeta armancên ji candaran hatine qestkirin hemû di mirovî de temerkûz kiriye, kom kiriye. Hemû candar li derdora wî kom kiriye. Hemû canlî li derdora wî yan derdora mirovî kom kiriye û jê re xizmetkar û musexer kiriye. Ew ji wan re kiriye hakim. Însan ji hemû candaran re kiriye hakim. Nexwe Xaliqê Zulcelal di nav candaran de mirovî dineqîne, dibijêre û îrade dike û wî dixwaze. Piştre em dibînin ku alema mirovî jî belkî alema heywanî jî. di hukmê çemberekê de hatiye teşkîlkirin û di nuqteya navendî de, di xala merkezî de riziq hatiye danîn. Hemû mirov û hemû heywan adeta li rizqî evîndar kiriye, aşiq kiriye. Ew hemû ji rizqî re kirine xizmetkar û musexerê rizqê kirine. Riziq li wan hukm dike. Riziq jî kiriye gencîneyek, kiriye xezîneyek welê fireh û dewlemend ku nimetên xwe yên bêhed û bêhesab tê de kom kiriye. Heta ji bo ku mirov tamên texlîteke tenê ji wan gelek texlîtên rizqê bizanibe, di zimanî de, di zimanê mirovî de bi wesîteya cîhazeke ku navê wê sehkera tamkirinê yanî quwe-ê zaîqe yanî tat alma duyusuyê bi qasî hejmara xwarinên pîvanokên mîzanokên hûr yên manewî danîne. Nexwe di kaînatê de heqîqeta herî ecêb, nexwe di gerdûnê de, di alemê de heqîqeta en ecêb, herî dewlemend, en dewlemend, herî xerîb, herî şîrîn, herî cami yanî herî komker û herî spehî di rizqî de ye. Niha em dibînîn ku çawa her tişt li derdora rizqê civiyane û lê dinêrin, welê jî riziq jî bi hemû texlûtên xwe ve û hem ji hêla madî ve, hem ji hêla manewî ve, hem ji hêla halî ve, hem ji hêla qalî ve, gotinî ve, bi şukrî pêk tê û şukrê dike û şukrî nîşan dide. Lewra ew îştoh û îştîyoqa rizqî texlîteke yo şukrê fitrî ye û telezzuz û tam jî şukreke ya xeyrî şuûrî ye û ku di hemû heywanan de ev şukr heye. Bes mirov bi dalalet û bi kufrê esaso wê şukrê diguhere, ji şukrî diçe şirkê. Hem ew sûretên gelek xemilandî yên mêweyan de. Ew sûretên gelek xemilandî, ew sêvên sor, ew pirteqalên zer û gelek spehî yên ku di wan nimet û rizqan de ne û ew bêhnên wan ên gelek xweş û ew tamên wan yên gelek xweş hemû dawetkerên şukrê ne. Şukrê dawet dikin û candaran sewqê şewqê dikin û bi vê şewqê jî sewqê îstîhsanê, îhtiramê dikin û şukreke şukreke manewî bi wan didin kirin. Û berê zî şuûran, berê însanan hişmendan dide diqetê, balkişandinê, rexbeta wan dide îstîhsanê, teşwîqa wan dike ku qedrê ni'metan bigirin. Bi vê çendê jî hem ji hêla qal ve, hem ji hêla gotinî ve, hem ji hêla hal ve wan îrşadê bal şukrê dike û şukrî bi wan dide kirin û di nav şukrî de tam û zewqeke bilind bi wan dide tamkirin. Ango dide nîşankirin ku lezeta zahirî ya wan rizq û ni'metan, ni'metên tamxweş, her çiqas demdemî ye yanî geçîcî ye, muweqet e, lê digel wê çendê ku bi şukirkirinê îltîfata rehmanî ya ku tê de tam û zewqeke daîmî û heqîqî û bêhed û hesab heye dide qezenckirin. Ango îltîfata xwediyê wan gencîneyên rehmetê. Ango îltîfata xwediyê wan gencîneyên rehmetê bi wan dide hizirandin û di dorê vê dinyayê de jî tameke baqî ya biheştê bi manewî bi wan dide tamkirin. Vaye rizq bi wesîteya şukrê gencîneyeke camîe ya ewqas bi qîmet û dewlemend e jî lê belê bi bêşukriyê jî bi ketineke bêhed û hesab dikeve. Şukurkirin çawa însanî bilind dike, neşukurkirin jî ewqas însanî têxe. Wekî çawa di peyva şeşemîn de, altıncı sözê de, hatiye ragihandin, ew sehkera tamstînê yanî quweyê zaîqe yanî tat alma duyusu dema li ser navê Xwedê be ango bi wezîfeya şukriya manewî berê wî li rizqî be, wê demê ew sehkera tamstînê dibe mufettişek şukurker û dibe nazirek qedirbilind û Hamid yê wan metbexên îlahiyên bêdawî û bêhed û hesab. Eger li ser hesaba nefsê be, ango gava berê xwe dide rizqî, hizra wî yê ew riziq jê re în'am kiriye neke, wê çaxê ew sehkera Tamstînê, ew tat almaduyusu ji wî meqamê nazirê qedirbilind dikeve û dibe qedexekerê karxaneya zik û Dibe dergevonekî tewlo mîdeyê. Çawa ew xizmetkarê rizqî bi bêşikriyê dikeve wê dereceyê, aynen welê jî mahiyeta rizqî û xedemeyên wî, xedemeyên wê yên dî jî siqût dibin dikevin. Ji meqamê herî bilind dikevin meqamê herî kêm. Dikevin rewşeke wilo de ku ew reş dij û muxalifê hikmeta Xaliqê kaînatê ye. Pîvana şukrê qîmpêanîn e. Pekî pîvana şukrê çi ye? Şukr xwe çi ye? Pîvana şukrê qîmpêanîn e, qîma xwe pê bîne. Îqtîsad e, riza ye, memnûniyet e. Pîvana bêşukriyê jî hirs e, îsraf e, bêhurmetî ye û bêyî ku bêje ev helal e yan heram e xwarina her tişta ku li ser rastê lê rast hatiye ye. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.